Li Tirkiye piştî hewayê sar bi zêdebûna germa hewayê buharîn, festîwalên ciyawaz tên amadekirin. Li Enqere paytexta Tirkiyeyê bi beşdariya heftê kompanyeyan û bi piştevaniya şaredariya bajarê meziniya Enqereyên festîwala bi navê Flower Fest an ku festîwala kulîlkan hate li darxistin. Li seranserê Enqereyê bi sedan hilberînerên çîçek, kulîlk û şitlên daran di vê festîwalê de berhemên xwepêşkişî welatiyan kirin. Di qada festîwalê de li gel reng û dîmenên ciyawaz bêhna kulîlkan jî têrê kir ku serdêrên hatine vê festîwalê pê mest bibin. Di ev festîwala ku ji ber vîrusa koronayê ev 2 sal bû nedihate kirin, her cure kulîlk û çîçek tên pêşandan. Çiçek severler mutlaka buraya gelmeli. ئەوانەی حەز لە گوڵ دەکەم با بێنە ئەم ڤیستیڤالە و گوڵی خۆیان بکڕن. ڤیستیڤالێکی ناوازەیە و بە سەدان گوڵی ڕەنگاوڕەنگی تێدایە. مناو گوڵم بۆ بەلەکۆنەکەم کڕیوە. Doğamızın ve toprağımızın çok daha çeşitlilikleri var. بەڕاستی لە دەوروبەری ئێمە گەلێک گوڵی جوان هەیە. خۆزگام فستیواڵە گەورەتر بوایە و لە تەواوی وڵاتی ئێمە ئەم گوڵ و گیا جوانانە نیشان بدرایە. هەموو جۆرە ڕەنگە بەهاریەکان لە فستیواڵەکەدا هەیە. ڕنگ و بۆنی گوڵەکان سەرخۆشی کردووە. Di qada festîwalê de ji bo kesên ku dixwazin di nava baxçe û bostanên xwe de bi rehetî çandiniyê bikin jî, tov û şitlên kulîlk, sebze û fêkiyan jî tê firotin. Her wiha ev tov û şitil ji bo Herêma Kurdistanê jî tên henar dikirin. Sebze ve çiçek tohumlarımızdır. Em li vê derê tov û şitlên kulîlk, sebze û fêkiyan difirôşin. Tov û şitlên me xwemalî û organîk in. Pêwîst e her cotkarek tov û şitlên xwe bixwe helberîne. û em dibêjin mistek tovê xwemalî azadî ye. Em zêdetir tov û kulîlkên xwe ji bo Hewlêrê rê dikin. Duwarê çandiniyê de bazirganiya me bi Hewlêrê re xweş û geş e. 60 yaşındayım. İlk defa organik tarımı kendim de uygulayacağım. Ez 6 salî me û yekem carek ku ez ê dest bi çandiniya organîk bikim ji ber vê çendê jî ez hatime vê festîvalê ji bo baxçeyê û bostanê xwe tov û şitlan bikirim. Lêbelê nirxê berheman gelek buhaye. ji xwe mazot, benzîn û zibil buhaye. Di ser da jî tov buhaye. Lê dîsa jî festîvaleka xweş e. Li gel kulîlkên reng û reng, tov û şitlan, di vê festîvalê de ji bo xemla di nava malan û baxçeyan de jî berhemên ku bi daran hatine çêkirin û bi kulîlkan hatine xemlandin cih dikirin. Kesên ku dixwazin, bi saya wê festîvalê dikarin mal û baxçeya xwe bi rengên ciyawaz bixemlînin. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Enqere.